Ev Quran İnne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye aqwem. Ev Quran berê mirova didê riya herî rast. Riya herî rast kîjan e? Ev Quran berê wa didê wa. Û ev Quran ve yubeşşîrul mu'minîn û mizgînê didê bawermenda. El ve yubeşşirul mu'minîne. Quran mizgîniya cennetê, mizgîniya rehma Xwedê didê kê? Didê wanê ku îman û bawerî bi kîtabê û bi Quranê û pêxember anîne. Mizgîniyê didê wan. Ha naxwe ê ku ne mu'min bê, ê ku kafir bê vê Quranê qebûl neke, Ev Quran mizgîniya xêrê nadê wa. Ev Quran wa ji cehenemê ditirsênê, wa bi cehenemê tehdîd dike. Kîjan bawermenda? Ellezîne ye'melûne salîhatî. Ewanê ku emelê salih dikin. Ya xwe bi ewil îman, pey re emelê salih. Haydî mizgîniyê didê wan bawermendê ku emelê salih dikin mizgîniya çi didê wa? Ku enne lehum ecren kebîra. Dibê ji wa re xêreke mezin, xelateke mezin, odileke mezin, perûyeke mezin ji wa re heye. Naxwe ev ucreta mezin, ev xêra mezin ji kê re ye? Ji bawermendê ku emelê salih dikin. Naxwe ku ne bawermend bin, ew xêr ji wa re nîne. Weke niha dewlet Wê qedra xwe bidê kîjan miletê xwe? Ê? Ana dewletê dinyayê piçik qedroyê ha mez piçik maaşê qedroyê ne tu tiştê memûrtiya xwe didê neyarê xwe. Yekî ku neyarê wê dewletê bê dewlet wî dikê ne wî dikê qedra xwe de. Ê? Ya qed piçik qedroye. Piçik îşê îşê memûrtiya dewletê ya. Yê ku ji wê dewletê re xayîn bê. Keyfa wî ji dewletê re newê. Û Neyarê dewletê bê. Dewlet wî dikê wî dayîra xwe de, dikê qedra xwe meaşê xwe didî di du qirûş pere ya, wî du qirûş pere nadî de. Ê Xwedê jî ê ku neyartiyê bi Xwedê re bike Xwedê jî wê xelata xwe wê cenetê nadê wa. Em însan jî wilo ne. Însanê ku keyfa me jê re newê em ê qenciyê lê bikin no. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî li ereba xwe siwar bikê no. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî bikê hewşa xwe de û mala xwe de û deriyê xwe jê re vekê no. Yaw te jî wilo yî, dewlet jî wilo ne, ê Xwedê jî dibê ê ku îman û baweriyê bi min bênê û emelê salih tiştê ku ez jê hez dikim bikê, dibê ez ê xêreke mezin û cireteke mezin ku cennet ez ê bidimê da. Ha, yaw dibê ma çima dibê ma kafir wê hene cehenemê? Yaw yaw hema aqil mentiq yaw aqilê xwe bişixulînin yaw. Yaw însanê ku hema li xwe qiyas bike. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî kê mala xwe de no. Ve ennellezîne lâ yu'minûne bil-âxîretî Lê wanê ku îman û baweriya wan bi axiretê nîne, yaw dibê cennet nîne, cehennem nîne, em naçine huzûra Xwedê, Xuda nîne, kîtaba wî qebûl nakin, pêxemberê wî qebûl nakin, şerîeta wî qebûl nakin. Ê yaw tu bawer nakî? Ê tamam. Vayê wilo jî e'tedna lehum ezaben elîma Me ji wan re ezabekî bi êş me hazir kiriye. Te dît dewlet ji milet re dibêje, Dibe yan hûn ê wan ji dewleta min re teslîm bibin. Ne wilo, dewletê dinyayê hemî ne wilo dibêjin ji miletê xwe re. Dibe yan hûn ê wan teslîm bibin. Hûn ê anayasaya vê dewletê hûn ê qebûl bikin. Yan na me cezakî mezin me ji we re ceza hazir kiriye, hepis, heta kuştin me ji we re hazir kiriye. Wilo ne wilo ye. Ê dewletê dinyayê çima wilo dikin? Ê ku di elehiyê wan de bê çima dewlet ji wan re ceza hazir dikin? Ê ku di elehiyê Xwedê de jî bê Xwedê jî ji wan re ceza hazir dike. Yek dibê ma ku Qur'ane vekirî bê mo sohbetê bikê ma ne guneha. Ya kelevajî Civata keleva jî gumo bikê a pûç û heram tu bikê ji xwe guneha yanî. Na yanî ew Quran wê dirê sekina wê ya wê Quranê tu guneh tê de nîne lê vêya ku êdî hat te Quran wê dê hiştiya tu pêça xwe nadî de û te tê halê li televîzyonê mêzênê ya tê civatê kelevajiyê bikê hayda tiştekî kir heya nespihiya. Ha.